Rêz û slavên min şeva hemiya re hene. Ez Cewerim kurê Hecî Emîn ji gundê Zixatê. Gundê Zixatê dûrayiya 10 12 kîlometre dikeve rojhilatî bajarê Dêrikê û teqrîba 10 kîlometre dikeve rojavayê Kurdistana Iraqê, Kurdistana Başûr. Gundê Zixatê gundê Mêcerê Egîd e yê gundê birayê wî Kinanê Egîd Axa. Aliyê Bakurê Kurdistana Iraqê de xeta çav teqrîbê 7-8 kîlometre dikeve başûrê Kurdistana Tirkiye û li rexê qublet weke dibêjin başûr çiyayê Qereçoxa ew jî bi dirêjayiya 7 kîlometre xeta nazarî ya çav wekû dibêjin. Gundê Zixatê meşhûr e di çandiniya zîraetê de, meşhûr e di çandiniya zîraetê de wekû genim dereca yekê, peyre noke û ceh û nîsk û ev tiştê hene kin. Û meşhûr e bi xwedîkirina heywanê wekû paz, dewar tê naskirin. Wekû dîtir gundê Zixatê ava xwe têr e, çemê wê heye. Çem jî biniya gund re diborê weke gotî başûrê gund re ye. Ev jî qa'a gund e ya eza ma eza wa ye ji ber eza ye ev qa'a gundiya çêkiriye qa'a gund e ji ber eza ye. Ev rêya hinekî jî ev rêya ku diborê.